Gefên li ser şengalê û peyamên Rêber Apo. İbrahim Êzidî. Pêvajoya entegrasyona demokratîk a ku Tirkiye û Bakurê Kurdistanê wekî rojeveke sereketê nîqaşkirin, ne tenê mijareke sînorî yan jî herêmî ye. Berova ji vê yekê, ev pêvajo encama felsefeyeke kûr e ku dixwaze bingeha jiyana hevpar a gelan li ser hîmên azadî û wekheviye ava bike. Di salvegera banga aştî û civaka demokratîk de dema ku em li paş xwe dinhêrin, em dibînin ku di nav salekê de gavên gelekî girîng hatin avêtin. Ev gavên ku bi kedeke mezin û bi pêşengiya Rêber Apo hatine honandin, rê li ber şerên mezingirtine û ji bo gelê Kurd û hemû gelên herêmê bûne hêviyeke nû. Lêbelê her çiqas tevgera azadiyê û Rêber Apo bi peyamên xwe îradeyeke xurt a çareseriyê nîşan dabin jî, aliyê dewletê hîn jî di nav du diliyê de ye. Divê êdî dewlet ji polîtikayên rojane derkeve û gavan da asta qanûnî û destûrî de biavêje. Çareserî bi gotinên vala nabe. Çareserî bi naskirina nasnameya demokratîk a gelê Kurd û bi mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêkane. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ne tenê daxwazeke siyasî ye. Di heman demê de mifteya vekirina deriyên aştiyeke mayînde ye ku dikare hemû rojhilata navîn ji krîzan rizgar bike. Yek ji tespîtên herî bingehîn û dîrokî ku di vê pêvajoyê de derdikeve pêş ev e ku Kurd û Tirk bêyî hev nabin. Ev gotin ne tenê ji bo aştiyeke demkî hatiye gotin. Ev tespîtek felsefîk, dîrokî û sosyolojîk e. Di dîroka Mezopotamya Anatolyayê de ev her du gel her tim bandor li hev kirine û di keliyên herî dijwar de mil dane hev. Lêbelê pergala dewletê ya netewperest ev hevkarî her tim ji bo berjewendiyên xwe yên desthilatdarî bikar aniye û Kurd ji mafên wan ên bingehîn bêpar hiştiye. Di sîstema nû ya ku em behsa wê dikin de divê Kurd û Tirk di rêveberiya dewletê de bi awayeke wekhev cih bikirin. Peyamên ku ji îmraliyê tên de esasê de rê nîşanî dewletê didin ku xwe ji nû ve ava bike. Mixabin desthilatdarî carna van peyaman bi qesdî şaşfêm dike yan jî ji bo demqezançkirinê bikartîne. Heta ku gava qanûnî neyê avêtin û statûya gelê Kurd neyê naskirin, her peyam dê di valahiyê de bimîne. Lewma entegrasyona demokratîk dê wateya naskirina îradeya gelan û parvekirina desthilatdariyê bi civakê re. Dema em bala xwe didin ser şengalê em dibînin ku bandora vê felsefeya demokratîk li wir gihîştiye lûtkeyê. Civaka Êzidî piştî fermana heft û çaran hebûna xwe bi fikrên Rêber Apo parast û sîstema xwe ya xwe rêveberiyê ava kir. Şingal îro bûye qada pratikbûna neteweya demokratîk. Tevî ku ji aliyê erdnîgarî ve peywendiyeke rasterast a şengalê bi Tirkiye re nîne, lê dewleta Tirk bi berdewamî gefan li ser vê axêt xwe. Ev gef nîşan didin ku dewleta Tirk ji modela xwerêveberiya Êzidiyan ditirse. Şerê taybet ê ku li ser şengalê tê meşandin armanc dike ku vîna civaka Êzidî bişkîne û wan ji axa wan dûr bixe. Banga aştî û civaka demokratîk ji bo gelê şengalê jî destkeftiyeke mezin e. Ji ber ku rawestandina şer û pêşketina demokrasiyê li Bakur rasterast bandorê li ewleyiya şengalê jî dike. Aştiyeke li Enqereyê yan jî Amedê tê wateya kêmkirina gefên li ser çiyayê şengalê. Di vê navberê de divê rola hikûmeta navendiya Iraqê jî bi tundî were rexnekirin. 11 sal di ser fermanê re derbas bûn, lê hin jî Iraq naxwaze şengalê wekî parçeyeke wekhev a welat bibîne. Civaka Êzidî bi hezaran şehîd danda ku axa Iraqê ji Daişê biparêze, lê îro Iraq mafên wan ên herî bingehîn nas nake. Helwesta Iraqê ya bêçareseriyê tenê xizmeta dijminên demokrasiyê dike. Pêwîst e hikûmeta Iraqê êdî gavan bavêje û civaka Êzidî wekî îradeyeke siyasî qebûl bike. Entegrasyona demokratîk li vir jî dibe çareserî. Şingaleke xweser di nav Iraqeke demokratîk de. Ev model yekparebûna Iraqê xurttir dike, ne ku lawaz dike. Parastina şengalê ya ku ji aliyê zarokên vê gelî ve têkirin, divê de asta nav neteweyî û di qanûnên Iraqê de bi awayeke fermî were naskirin. Hêzên parastina Êzidiyan ne tenê li derveyê qanûnê ne. Ew rûmeta vê civakê ne û divê di nav sîstema parastina giştî de ciyê xwe bikirin. Di bingeha hemû van nîqaşan de mijara herî girîng rola jinan e. Rêber Apo di peyamên xwe yên taybet de wekî ya heştê adarê her tim destnîşan dike ku bêyî azadiya jinan, azadiya civakê ne pêkane. Jin pêşengên entegrasyona demokratîk in. Ger jin di nav sîstemeke nû de bi vîn û nasnameya xwe cih negirin, ew sîstem dê di demeke kurt de bibe dûbareya sîstemên desthilatdar û mêrperest.
Krîzên ku îro li rojhilata navîn diqewimin, encama neqedandina şoreşa jinan e. Lewma ji bo ku çareserî mayînde be û krîzên civakî bi dawî bibin, pêwîst e jin di hemû astên biryardayînê de bin. Ji bo civaka êzdî jî îradeya jinan a ku piştî fermanê derket pêş, mînaka herî zelal a vê pêşengiyê ye. Wekî encam, em dikarin bibêjin ku pêvajoya entegrasyona demokratîk ne tenê projeyeke siyasî, di heman demê de vejîneke çandî û mirovî ye. Ji bo serkeftina vê pêvajoyê divê hemû alî bi berpirsyarî nêzik bibin. Dewlet divê ji zihniyeta înkarê rizgar bibe. Iraq divê mafê şingalê nas bike û civak jî divê li dora fikrên azadiyê bibe yek. Azadiya Rêber Apo, statûya şingalê û pêşengiya jinan sê stûnên sereke ne ku dê pêşerojeke ronahî ji bo hemû gelan ava bikin. Ev têkoşîn heta ku entegrasyoneke rastî û demokratîk pêk neyê, dê li her qadê bi biryardarî berdewam bike.